Hevdarê hêzên Kurdan li Sûriyê ragihand ku hêzên wan ajawa û pişterêbûna çekdarên Daişê piştî çend demjimêran kontrol kiriye. Piştî ku roja duşembê li girtîgehên li Bakurê Rojhilatê Sûriya çekdarên tundreyên Dewleta Îslamê Daişê karên têkder encam dabûn û kund dîwar û jûrên zîndanan da çêkirbûn ji bo ku birevin. Nehatiye zelalkirin kanê ev heweldana revînê ya çekdarên Daişê ji tirsa belavbûna vîrusa koronaya li Hesekê yan na. Lê tirsaya ku vîrusa korona di nav girtîgehên tije girtî da li Sûriyê û herêmên din belav bibe. Heta niha vîrusa korona li herêmên Bakurê Rojhilatê Sûriyê ya ku li jêr rêveberiya Kurdan da ye belav nebûye. Lê berpirsên Kurd nedane diyarkirin kanê ajawên roja duşembê li girtîgehan çêbûne ziyanên giyanî bi xwe re anîne yan na. Lê wan daye diyarkirin ku kesek ji girtiyan nikarîbû birevît hemî hatine kontrolkirin. Tê texmînkirin ku girtîgehên ajawa lê çêbûyî girtiyên Dewleta Îslamê Daişê tê dabin. Desalatdariya Kurdan li Bakurê Rojhilatê Sûriyê 24 navend û girtîgehên çekdarên Daişê hene ku nêzîkî 10,000 çekdarên Daişê digirtîne. Di nava girtiyan da 2,000 çekdarên biyanîne û ji wan 800 çekdarên Daişê yên ji welatên Ewropa ne. Bihara sala par hêzên Kurdî li Sûriyê bi hevkariya koalîsyona navnetewî ya bi serokatiya Amerîkaya şerê li dijî Daişê ragihandbû ku wan serkeftin bi ser Daişê da bi dest veînaye piştî ku bingehên Daişê yên herî dawî li Başûrê Rojhilatê Sûriyê kontrol kiribûn.